چیروکمون چیروکمون بهانه را علاقه داره. چیروکک لسر کرد کلت و اصل هناران ji Swêdî بۆ kurmancî hatiye wergerandin. Çîrokek qedîm di destpêkê de nivîsandiye ji bo bîranîna alan Kurdî û hemû zarokên penaber ên ku di rêwîtiya derbederiyê de canê xwe ji dest dane. Gelek ji mêj ve Hezretî Silêman di dawiya xanedaniya xwe de 500 giyan ji welatê xwe derxistin û ber bi çiyayên Zagrosê ve sürgün kirin ku weke cin dihatin binavkirin. Yani Hezretî Silêman berî 500 giyana daye ku ji wan re digotin cin berî Kuderê de ye berê Zagrosa de ye. Ew cin ketin şiklê mêran û bi sedan salan di nav çiyayên welatê ku îro wek Kurdistan tê zanîn neştecih bûn. Li wir cinan ji xwe re zimanek çêkir, di baxçeyên fireh de çandînî kir, pezxwedî kir, parestgehên gelek xweşik ava kirin û heta hemû stêrkên li asîman jî hejmartin. Piştî ku cinan hemû stêrkên li asîman hejmartin, ew bi tenêtiya xwe hesiyan. Serokê wan tijda ku yekî wêrek û camêr bû, êvarekî ew qas bêhêvî bû ku civîneka mezin li dar xist. Cinên din ji serê çiyan firiyan û li ser girê li kêleka mala tijda kom bûn. Tijda gelek caran çû û hat di dawiyê de dest bi axaftinê kir. Em cin sedan salin li Kurdistanê bi kêfxweşî dijîn. Çiyê mekê me? Piştî bêdengiyeka dirêj sê cin derketin pêş da bersivê bidin. Cinê yekê mikir hat û got: Guhê me heye lê stranên me na. Cinê duyê gazin kir û got: Pezê me heye lê kincên me na. Cinê sisiya qîriya got: Jiyana me heye lê evîna me na û lê zêde kir. Ya herî xirab jî ev e. Yani tunebûna evînê. Tijda çend caran reha xwe mist da, wî bi awayekî bi xwe bawer wiha got: Ev bêguman rast e, em wekî darên bêberin. Eger zarokên me yên ku em mîrata xwe ji wan re bihêlin tunebin, ma çi bê serê pez û parestgeh û zimanê me? Her tiştê ji me kêm e yê Silêman hebû. Çima ma hûn dizanin? Ji ber ku jinên wî hebûn 700 jin. Eger keybaniya Sabayê nebûya, ew ê jî bi qasî me tenê bîya. Eger Xwedawend îştar nebûya, bêguman di dîwana wî de muzîk nebûya. Eger keça Fîr'ewn nebûya, tu kincekî wî yê xweşik jî dê tune bîya. Tenê çareyek me heye, divê em li jinan bigerin. Divê karê me yê pêşîn ev be: Em sibehê derkevin asîmanan, sibe roja Kurdistana me ya ezîz di metirsiyê de ye. Li asîman stêrk yek bi yek çirîsîn. Piştî demeke Kurd tevahiya asîmanê tarî li civîna mezina tijda dinihêrî. Zamoyê ku şermoke û asê dihat naskirin, wiha pirsî: Ma karê aqilan e ku em hemû Kurdistanê terk bikin, belkî jî qençtir e hin ji me li pey bimînin da careka din stêrkan bihejmêrin. Dibe ku me berê çewt hejmartibin. Tijda bi hêrs: Ma tu jineka dixwazî yan na? Got û wiha dewam kir: Eger tu dixwazî, divê tu xwe pê bidî hezkirin. Kesek ji dêlva te ve, dilê evîndara te xweş nake. Kesek ji dêlva te ve, dilê evîndara te xweş nake.
پشتی وی گوتنه جن همو وگریان جهن خوین لسر چیان و وان دست به آمادهی ریویتیا روژا دن کر. خالیچه این خوین افسونی شوشتن جهن وان این قطیای هیورز کرن روی خوشوشتن سنبلن خوا کرد کرن گلکان جوان تواهی شوه دیاری جبو جنین خوین سبروژ آماده کرن. هنان جوان خوشکترین زیرین کردستانه خمل و خشرین گلک سپاهی چه کرن. یین دنجی به عشق پلین کلیلکان توی دونین ندیتی لی کرن دا پارفمن خوش چکن. روژا دنا هلهاتنه روژا دن به هلهاتنا روژه را 500 خالیچین افسونی ji Kurdistanê ber bi asîmanên Rojavayê ve firîn. Tijda li pêşiya hemûyan difirî. Zamo wekî ku ê were texmînkirin li paşiyê bêdil difiriya. Roşnoyê hevalê nêzîktirîn yê tijda ji bo dengê wî derkeve ser yê bayî û bê bihîstîn qîriya û got em diçûn ku tijda wiha bersivda ber bi cihekî bi navê Hiberniyayê. Ez di heman xemê de çêbûm wê derê em dê nêz de bibînin eger bi rastî jî hebe. Cin tevayiya berê Nîvroyê û tevayiya piştî Nîvroyê bê rawestan li ser bayên bilind û nizm li ser bayên germ û sar ber bi rojayê avayê ve firîn. Can tiştekî demek ki efsunî ne demek ki buraya. Zamo ji paşiyê ve qîriya ez gelek westiyayê me otî bûme gelo em dikarin li ciyekî rawestin da çayekî vexwin. Roşno ber bi paşiyê ve qîriya dest ji gazinan berde. Te tevayiya rojê xwe li qeraxa dûvik girt te qet fedakarî nekir ku carekî jî têkevî dorê da bayê serî ji bo me biqelişî. Tijda azarek dawan dev ji xerecirê berdin. Ez dibêjim qey Hîberniya li jêra me ye û eger xewnên min ez nexapandibim li wêr ê ji bo çêkirina çayê gelek av hebe. De em xalîçeyên daxin niha. Em dakevin xwarê. Lê mixabin Hîberniya dibin mijê navdar yê keltê de bû. û vî mijê nedihişt cin erda li jêra xwe bibînin. Ji ber vê yekê jî hema bêje nemimkin bû ku cin xalîçeyên xwe bi rêk û pêkî deynin erdê. Ji bê tecrübetiya firiyana nav mijê ew pir bi hişkî veniştin erdê. Gelek ji wan ji xalîçeyên xwe gindirîn. Diranê yekî şikest çendan ji wan balgîfên xwe wenda kirin. Cinên westiyayî û êşiyayî li qiraxa golekî çaydanên xwe tijî kirin û av li wir kirin av û li wir wan dest bi kelandina çaya gul û giyayan kir. Dema ku avê dest bi kelê kir tijda li dûrahiyê nehêrî û dîmeneke wisa xweşik dît ku qet xiyal jî nekiribû. Wî cara dawîn bi sedan salan berê jinek dîtibû. Tevî wê jî tu tiştên di bîra wî de û di xewn û xeyalên wî de nedikarîn wî amade bikin ji bo 500 silûetên mişxumamî yên ku li wê peravê ber bi wî ve dihatin. Di nav wan de rahîbeya bilind giraniya li pêş bû. Ew dirêj û zirav bû. Bi laşê xwe yê ferfûrî gerdena xwe wek ya qazan narîn bû. Keziyên wê yên zêrîn
û agirîn digihiştin navtenga wê. Tijda gava li nava çavên wê nehêrî ji nişkê ve ava şîna biriqokî ya golê dît. Ava ko bi awayekî bê serî û dawî dihat û diçû. Tijda her çiqas di serê xwe de axaftinek xweş pilan kiribû jî, ji ber çavên biriqokî ên giraniyayê di cihê xwe de şaş û metal ma, gava ji bo silavdanê çok da erdê hindik mabû li ser şûrê xwe biketan. Tijda hem axaftina xwe hem jî nasandina xwe ji bîr kir. Wî nekarî gotinekî bike. Di dawiyê de bi fafikî wiha got: li mala Hezretî Silêman hin jinan xwetêra xwe xwedî xişir nedidît. Ew bê rawestan ji bo xemilandina tilî, zendên dest û pê û guhên xwe li gewherên mezintir û bi biroqoktir digeriyan. Xanima min a delal, ez dibînim ku li vir li Hîberniyayê hûn gewherên xwe di nav çavên xwe de dihewînin. Yani dibe hûn delalin. Kitabekî pir xweş e. Bes e bi van gotinên eletewş peznê min nede. Keçik dibêje: bes e bi van gotinên eletewş peznê min nede. Hûn çawa diwêrin bêyî destûra min van merşên xwe yên qirêj deynin vir. Ez giraniya rahîbeya bilind a Kilemoreyê me. Niha ka bêje min hûn kîne û çi sedemê hûn anîne vir. Tijda bi dengê wê bi hêrs şaş û metal ma û meraq kir ka ew bedewa li pêşberî wî awayek ji pîrebokên bû. Ew ecêb ma û hinek jî gef li wî hat xwarin. Hin rahîbeyên ciwan bi şaşmayîna wî keniyan. Ew poşman bû ku ji Kurdistanê derketiye. Tijda got: em ji ber sê sedeman hatin Hîberniyayê. Hîberniya welatek e. Çav kir her sê cinên ku di civîna mezin de peyivî bûn û dengê xwe birî. Cinê yekê wiha li xwe mikir hat û got: guhê me heye lê muzîk na. Cinê duyê bi dengekî giryokî: pezê me heye lê kincên me na. Cinê sêya wiha qêriya: jiyana me heye lê evîn na, ya herî xirab jî ev e. Ji xemgîniya we min jî ev hemû tê derxistin. Giraniyayê got û wiha domand: we çima Hîberniyayê hilbijart? Yani hûn çira hatin Hîberniyayê û neçûn welatek dinê? û we çawa hizir kir ku rahîbeyek dê bixwaze terka welatê xwe bike? Her çiqas peyvên giraniyayê hîn jî hişk bûn, tijda bi germahiyeka di dengê wê û sorahiyeka di rûyê wê ya zerhîmî de hesiya, belkî jî ew ne pîrebok bû. Tijda bi xwînsarî berdewam kir. Got çi: ez di xewnên xwe de gelek caran hatime Hîberniyayê. Lê belê ez jinên keltî tenê bi saya efsaneyan nas dikim. Li rojhilatê tê gotin ku rahîbeyên Hîberniyayê hosteyên gelek huneran û dermankerên gelek derdên giranin. Bi kurtî tê gotin ku ew dibin zîrektirîn hevalên ruhên mêr ên ku dixwazin ber bi ebediyetê ve birê bikevin. Xweştiviya min, delala min, dibe ku hûn min wek talibekî bi gelek qusûran dibînin.
لê ez bi hezkirina dilekî saf û paqij daxwaza xwe dibêjim ku werin welatê me Kurdistanê û li wir bi me cinan re bijîn. Ez hîs dikim ku tu û civaka xwe hûn di xeteriyekî de ne. Anûha ez jî bigumanim ka gelo min bi xwe hatina hîbernayê hilbijartiye an we gazî min kiriye. Giraniyayê bi dengekî nizm belkî jî got û cara ewil bi heyranî li rûyê wî yê qeşeng û sermilên wî yên fireh nihêrî û wiha domand. Ez dibêjim divê em vê meseleyê piştî we xwarina xwe xwar û bêhna xwe veda bi dûr û dirêjî biaxivin. Rahîbeyan gelek bilez ji bo mêvanên xwe yên westiyayî xwarinekî bêpayan li perava golê amade kir. Li rex hev rûniştî hemûyan masiyên pahtî, salateyên teze û nanên germ ên qurufokî xwarin. Birinci sofrayı hoş kalmadı. Stêrkan yek bi yek ji jorê hêdî dest bi çirîsînê kir. Paşê tevahiya asîmanên tarî li rahîbeyan nihêrî ku li jêrê birînên cinan yên dema daketinê peyda bûyî dipêçin. Paşê soz dan hev ku cin li qiraxa golê şevedar bin û giraniya û rahîbe jî vekişin warên xwe yên pîroz da pêşniyaza tijda ya ku ew gazî Kurdistanê kiribûn nîqaş bikin. Roja din giraniyayê beriya hilhatina rojê rahîbe ji xew rakirin. Rahîbeyan li gor fermana sereka xwe bi lez kincên xwe li xwe kirin û ew pê re çûn peravê. Serê sibehê tijda careke din 500 jinên ku perav bi perav de hatin dîtin, ew carekî din bi heybeta koma giraniyayê şaşma. Vê carê giraniyayê ne bi hêrs lê bi dilnizmî silav dawî. Tijdayê wêrek û ezîz, ez bi navê hemû rahîbeyên li Kilemoreyê ji ber vexwendina te spas dikim. Ez bawer dikim em dikarin vexwendina te qebûl bikin. Tenê mijarek heye ku divê em li serî biaxivin. Min bihîstiye ku li rojhilatê jin divê serê xwe bigirin. Tu yê bêjî qeybedewiya wan şermezarî ye ku ew wê ji çavên derve veşêrin. Bala xwe qenc bide van gotinên min. Ez ê tu carî xwe wiha hepis nekim, ne yek ji me jî. Tijda carekî din bi şiyana axaftina xweşik a giraniyayê gavekê û bi hêrsa wê ya dijwar gaveke din şaşma û gelek meraq kir. Gelo hemû afirendeyên jin di xwezaya xwe de wisa dualî ne yan tenê rahîbe wisa ne? Belkî jî bes giraniya wiha bû. Bi her hal wî ew hişrevîn dît hêvî kir ku bi wext û zeman gav bi gav kûrayiya ruhê wê keşif bike. Tijda bi esîltirîn dengê xwe bersiv da. Bi şerefa xwe ez soz didim ku li Kurdistanê kesek êzorê nede we ku hûn serê xwe bigirin. Eger tasewasên din li ba we hebin werin em niha behs bikin. Wek ku min bi taybetî şeva borî ji te re gotin. Min di xewnên xwe de siyeka bi tirs dîtiye ku dê di demekî nêz de ava we vegire û tarîtiya ku bi xwe re tîne belkî hezar salan li vir bimîne. Ji bo ewleyiya te û ya civaka te tu qebûl dikî ku ez we bidim cihekî yê ku em tev bi hev re bi aştî lê bijîn. Giraniyayê berê xwe da rahîbeyan û got: ew rast dibêje. Xwedawenda mezin çend roj berê li
konnemarayê bi tevî kehaneta xwe hate serdana min. Wê got ku artêşeka biyanî ya ku Brîtanya dagir kiriye dê peravê Hiberniyayê qirêj bike. Dagirker dê zorê bidine me ku em li gor wan bikin. Ew ê birayên me yên efsûnkar bikujin, baxçeyên me yên pîroz bişewitînin û nexweşiyê li tevahiya welêt belav bikin. Çi mixabin ji bilî çûyîna ber bi Kurdistanê ve tevî van cinên leheng tu rêyeka din li ber me tune ye. Tijda got, madem Musayê biryar hate girtin, ev qas jî bilez nabe ya rastî meseleyeka din jî heye. Got, gelo ê çi be? Ola we, çanda we, zimanê we, giraniya, bêguman em cin hêvî dikin ku hûn van hemûyan li gel xwe bînin. Em ê tu carî ji we nexwazin ku hûn dev ji dîroka xwe berdin, dev ji tarîxa xwe berdin. Giraniyayê bi nazdarî pirsî, ya rastî gelo ez dikarim tevn û harpeya xwe bînim Kurdistanê? Ya Xwedê sebrê bide min. Tijda bi bişirîn bersiv da bihêle ez wan ji bo te hilgirim giraniya. Rahîbeyên Keltî yek bi yek ji nav cinan ji xwe re mêrek hilbijart û ya ku destê dirêjkirî qebûl dikir, xwe li ser xalîçeya wî bi cih dikir. Zamo jî bo xwedî hevalek. Di nav çend deqîqeyan de 500 xalîçeyên efsûnî ku 500 bûk, 500 zava û ew qas amûrên muzîkê û tevn hilgirtin û ji Hiberniyayê ber bi Kurdistanê ve firiyan. Giraniya bi çavên tije hêsîr li Hiberniyayê ku ew jê dûr diketin nihêrî. Hêsîrên wê hêdî diketin ser xalîçeya sor a tijda. Rondikên wê li ber çavê tijda mîna libên yaqût dixuyan. Wî hêstirên sor ên xweşik bi destê xwe berhev kirin û soz da giraniyayê ku ew ê rêz li zanatiya wê bigire û ew ê hezar salan ji dil jê hez bike. Her wisa wî soz da ku êşa wî ya ji ber dûrketina ji welatê wê ne bela sebeb be. A rast hêstirên wê dê ne tenê li Kurdistanê, lê li tevahiya dinyayê nifşên nû ve jî ne. Di vê navberê de xalîçe ber bi rojhilatê ve firiyan. Seranserî berî Nîvroyê û seranserî piştî Nîvroyê di ser bayên bilind yên nizm re, di ser bayên germ û yên sar ên Qeresokî re firîn. Piştî demekê tijda dît ku çiyayên Kurdistanê ji dûr ve xuya bûn. Giraniya piştî girînê ketibû xeweke giran. Tijda wisa bi nermî xalîçe danî ser erdê ku bûka teze ji xew neke. Tijda bi meş hilkişiya ser lûtkeya çiyê. Li asîman stêrk yek bi yek çirisîn. Pêre jî tevahiya asîmanê tariya êvarê li tijda temaşe dikir. Dema ku wî bi baldarî hêstirên sor ên giraniyayê diçandin. Serê sibehê dema ku giraniya ji xew rabû li quntara çiyê baxçeyeke efsûnî xuya dibû. Tijda destê giraniyayê girt, ew bir baxçe û li wir jê re meyweka xweşik a sor ji darekî jê kir û perçe kir. Di nav qalikên sorîn ên meyweyê de mîna yaqûtên sor bi sedan libên mîna dilopan hebûn. Tijda bi dengeke nizm wiha got, ev hêstirên ku te di rêwîtiya ji Hiberniyayê ya ber bi Kurdistanê ve rijandibû. Hêvî dikim ku ev hêstirên te yên dawî bin yên ku ez dibim sebeb.
Wisa jî bû giraniya û tijda li Kurdistanê bi tevî 499 cin û ewqas jî jinên keltî hetayê bi bextewarî jiyan. Gelek salan li her malekî muzîk hate bihîstin. Li ser her kesê ku di qefilî kincên risîn hebûn û gelek zarokên bi porê rengê qehweyî hatin dinyayê. Ya ji hemûyan girîngtir li Kurdistanê êdî tu kes tenê nema. Piştî bi sedan salan gerokekî Fransî dema di nav Kurdistanê re derbas dibû meyveka xweşika efsûnî tam kir û pirs kir kaw ji ku derê tê? Gerok dema ku efsaneya giraniyayê û tijda bihîst navê Le Lampost de Giraniya lê kir an jî bi Kurdî Sêva Giraniyayê. Gava nav û dengên wan li tevahiya dinyayê belav bû Sêva Giraniyayê hêdî wek hinar hate binavkirin. Gava carekê rêya we ket Bakurê Kurdistanê bigerin heta hûn gundekî biçûk bi navê Xweş dibînin. Li wir li quntara Berojik hûn dikarin darhinarên ku tijda ji bo giraniyayê çandibûn bibînin. Eger hûn bi baldarî lê binêhirin dibe ku hûn dîmena du evîndaran bibînin ku dest bi dest li nav daran digerin. Çîroka me ku bi navê hêstirên giraniyayê bû bi delalî û şîrînî bi vî awayî xilas bû her çiqas efsane be jî gelek rind û xweşik bû.